Demên dawiyê de li Sûriyê tevgera çeteyên DAIŞ'ê gelek zêde bûye. Derbarê vê yekê de jî berdevka YPJ'ê Ruksen Mihemed behsa xeteriya DAIŞ'ê û operasyonê li dijî şaneyên wê kir. Ruksen Mihemed anî ziman ku DAIŞ hewl dide hişmendiya xwe li herêmê aktîf bike û got, Zindîkirina DAIŞ'ê nîşaneya xeteriya li ser hemû Sûriyê ye. Kampa Holê yek ji kampên herî xeternak li bakur rojhilatê Sûriyê ye û bi hezaran malbat û zarokên DAIŞ'î lê dimînin. Li gorî serjimariya dawî hejmara niştecehên Kampa Holê derdora 26,539 kesan e. Ji vê hejmarê 9352 biyanî ne, 4933 Iraqî ne, 15,245 Sûrî ne û neh kes jî nasnameyên wan ne diyar in. Di vê kampê de gelek hewldanên zindîkirina DAIŞ'ê derketin holê lê bi serkêşiya Qesedê YPJ û YPG'ê her dem hewldanên wan hatin têkbirin. Biriya lidarxistina operasyonan, derbarê xeteriyên zindîkirin û aktîvkirina şaneyên DAIŞ'ê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî lidarxistina operasyona ewlehî û mirovî li kampa Holê berdevka YPJ'ê Ruksen Mihemed axivî. Ruksen Mihemed bal kişand li ser aktîvkirina DAIŞ'ê û xeterên wê yên li ser Rojhilata Navîn bi giştî û got. Li cîhanê jî gelek bûyer, gelek êrîşên çekdarî ji milê DAIŞ'ê ve hatin kirin. Helbet vê yekê nîşan dide ku îro ji DAIŞ carek dîtir dixwaze xwe aktîv bike, xwe çalak bike. Ji ber ku me got weke fikirekî, weke em bêjin hişmendiyeke hîn bi dawî nebûye. Roksen da zanîn ku hişmendiya terorîstên DAIŞ'ê li cihên ku sîstem lê tune be derfetên zindîkirinê dibîne. Roj li Sûriyê sîstemeke demokratîk nîne, ewlehî nîne, bêîstiqrarî nîne. Yê ev dihêle ku DAIŞ sûd ji vê bigire ya ji bo kî carek dîtir xwe aktîv bike. Her wiha Ruksen Mihemed di nava nirxandinên xwe de destnîşan kir ku li bakur rojhilatê Sûriyê ew tekoşîna li dijî şaneyên DAIŞ'ê dimeşînin. Her çiqas li bakur rojhilatê Sûriyê wek hêzên parastinê her daîmî ev tekoşîn hatiye meşandin û niha jî tê meşandin. Operasyon û çalakiyên taybet ê ku li hember şanayên DAIŞ'ê ku her dem em didin meşandin ji bo ku em xeteriya heyî rastî jî rawestînin. Ruksen da diyarkirin ku wan ji bo têkbirina hewldanên zindîkirina DAIŞ'ê gelek operasyon li dar xistin. Em bêjin ku ew operasyonên ku di salên borî de di kampê Holê de me kirine, li bajaran me kirine, di demên borî de, demên nêz de ku operasyonên ku li milê Reqa, Hesekê, hindek gundewar in ku me operasyon lê darxistine ku mebestê van operasyonan çi ye? Parastina sivîlan e, parastina pêkhatiyên di Bakur û Rojhilatê Sûriyê.